Heviyên me bi zarokên me hene, bi ciwanên me hene, bi keçên me jî hene. Hêza Rizgarbîna Efrînê eviyê me ye. Ji bo vegerekê li Efrînê. Heger tûlik hebê ji dijmin em rakin, Hêza Rizgarbîna Efrînê ê rakin. Lê ciwanên me ne ev na û keçên me ne, bawerê me jî tam bi wan hene û heger hêzek Civakê kêndil paş kên dibe, tu cara wê hêza nakeve û serkeftin ê wê hêzê ye û heviyê me jî pê heye, em dibên bawerê me jî heye, zeger vegerek me heye, bi ciwanên me, bi keçên me, hêza rizgarbîna Efrînê. Li benda Efrînê ne. Hiro em dibên, em ê her karîkî bikin, çi ji me tê xwestin em ê bikin, em ê li ser piya bin, em ê rabin, çi dibê bila bibê. Hiro em dibên, em hiro daxê wek dayîk bi taybet wek dayîk em destê xwe dabên kezebê xwe, em tevî vê şoreşê dikin, em bi carikî em nepişman in. Em dibên hiro heqkî me heye. Ji kezebê bi hotir tune ye, lê em ê kezebê em didin. Wek em dibînin, wek em dibîsin, zulme ti tê pir e. Zulme ti li dara dibe, li jina dibe, li mêra dibe, mal yoxme dibe, mal talan dibe. Ezeb qe rehm nemoyî li dinê, rehmê dinê hilotî, rehmî dinê hilotî, rehm nemoyî. Wa dewleti di kibro me nabînin em di çi halî de ne, em di çi zirûfî de ne. Li vi derê di çadira de havînê em diqewirin, zivistanê em ser mirtir dimirin. Birin yo birin û Xwedê quwet ke wan dê wî şala ji wan wasêqin wê Efrîna me biftilînin û ê biftilînin û ê bitin Efrîn jî ê Kurda bila kes qe nebê vir de newê de û bes ê tolî ez van dikim bila Kurdê me bi yek bin. Ortaq yo hebîno me yo tinebîno me ye.